دردê te çi ye Fîşer? Ew serê zerike. Ew çi ebrû te ve? Bicehme. Ev hêza deryaya welatên yekgirtiye law. Kim ku berî em herin seferê tu li klînika psikiyatrîstî ji bo Antoine Fischer naxwazî bim peyvî. jiyan xwenasî ne. Zarokekî sêwî dibe serbazekî şerrût û ew ji bo ku xwe li ser piyan bigire li reh û rîşên xwe digere. Wê bavê min kuşt. Wê digonî dîsan we. Vê serhatiya rast lîstikwanê navdar Denzel Washington wek derhener tîne ser zimanê sînemayê. Antoine Fischer şeva sêşemê saet 8 êvarê li ser Kurtiyekê.